Silav hevalino, werin îro jî em bawiyekî lez û bez li ser pestanê biaxivin. Pênaza pestanê em dikarin bi vîya wêy bikin. Pîvana hêza ku li ser yekîneyeke herêmê tê bikaranîn. Pîvana hêza ku li ser yekîneya herêmê tê bikaranîn. Ev dibêje çi li vê derê wêneyeke ye, wek hûn dibînin hêzeke ye û qadeke ye, li ser vê derê hêza ku tê kirin em jê radibêjin pestan. Hesayê pestanê P yeksan e F bayê parve dibe. Di vê derê de P pestan e Pascal yekeya wê ev e Pascal an jî atm jî dibe. F jî hêz e mezatî nîşanî weda û nîte letra herfa net navnetewî ev new hêz F. A jî qad e. P F A F bayê parve dibe P. Di aliyê din de yek bar me got di vê derê de Pascal heye. Pascal yê bar yê atm yê dema ku em hesabê pestanê dikin. û di vir de yek bar 100,000 Pascal e. Yek atm jî 101,325 Pascal e. An jî 101,3 kilopascal e. Werin em vê derê de jî mînakeke ye çawa em hesayê vîya dikin. Ew ê hesabekî bidin me, ew ê bêjin weke mînak ev hêza ku li ser vê derê 500 Newton e û qada vê derê jî 2 metre kare ye. Heke vê hesayî bise pestana li ser vira çi ye 205 Pascal e. Vê hesayî we hûn dibînin em parvê hev dikin 205,000 Pascal derdikeve. Wek hûn ew çend tane vêneyên ji bona mînakê nîşaniya bidim pestan di ku derê de heye. Ji ber vê yekê jî hinek wê nekirinê. Wek hûn zanin vîdyoyê min de em pir hesa wan nakin niha. Xwe em ser re derbas dibin navê wan çi çişinin e. Pêş de hîna em ê hesaba bikin. Heke hevcedarî hebe. Pestanê avê weka hûn tiştekî, qanûzekê tu ji av dikin. Hûn yekî di jêr de, yekî di navînê de, yekî di jor de vekin. Hûn ê bibînin a jêr her daha zêde diçe. A di kêmtir e, a di jî hemî kêmtir e, a jor hemî kêmtir e. Va çima dibe? Va çima dibe? Ji ber ku pestana li vê derê ji a vira mestir e, a vira jî ji a en jor mestir e. A en jor herî biçûk e ji ber ku av çîçik e li ser. A vê derê daha mezin e, a vê derê hîna mezin e. Ji ber vê yekê jî a vira daha zêde diçe. A vira kêm diçe, a vira daha kêm diçe. Va li ser avê me gotû, pestana li ser avê gotibû. Di aliyê din de pestana gazê jî heye. Pestana gazê jî ji sedema molekûlên gazê dibe. Ji ber ku gaz molekûl henin, pestana gazê jî dema ku va gaza di hundirê vir de ye, ev jî bi awayekî hinek hêzekê dide qabê an jî dide qapaxê, dide jor û va dibe pestan. Em jê re dibên pestana gazê. Heke em vîya hinkî berjêr bikutin, pestana virayê wê zêdetir bibe ji ber ku îja vira cihê gazê daha çîçik maye. Çîçik mayî ji ber vê yekê jî ev hinkî daha pestanê zêde dike. Di aliyê din de wek min ji we re got dema ku me qala gazê dikir ji ber ku dinya jî ezman hemî bi xwe bi gazê çêbûne, ji ber vê yekê jî pestan cihê ku li jêr an jî li jor diguhere. Weke mînak li serê rûyê avê pestan yek atm ye. Hesab bikin li vê derê çi xwaskan dayî bilindahiya gazê heye li ser dinê ji ber ku gaz heye. Hûn hinkî berjor biçin, hûn herin nîva çiyakî heye bi hinek kêmtir bibe
صفر خال حشت آتمه بوه هون هنا هرن هنا بوه صفر خال سسي آتمه وكا جيه گو چاق دفرن جي بالا فر دفرن Divê de tiştek me nîşanî vede bilindahî mezin dibe pestan biçûk dibe ve hûn dibînin bilindahî mezin dibe pestan biçûk dibe alîdin da bilindahî kêm dibe em berjêr diçin pestan mezin dibe ji ber ku em hatin giyan vira pestan mezin bû hîna em niha li vê derê li ser me got ser rûya avê yek hateme û dest me da jî baloneke ye ev balona li serê avê sedî sed bi vîya we ye yani hemî şeklê xwe girtiye tu jî ye jê re dibêjin rûxar cê li serê avê em dibêjin rûxar jê re dibêjin me bîra kiriba bigota ev keştiyek e li serê avê ye li rûxarê ye rûxarê yeka teme ye û balona me sedî sed e yani hecmê xwe nê sedî da sedî ye em 10 metreyê diçin binê avê em 10 metreyê diçin binê avê balona me nîvanîv biçûk dibe û a teme li vê derê pestan jî du hateme ye hecmê gazê biçûk bû hecmê gazê di vir de biçûk bû wê zêdetir bibe çiyê zêdetir bibe pestanê zêdetir bibe hîna jî em berjêr diçin pestan zêde dibe du hateme ya vê derê hîna em berjêr herin 20 metre em berjêr herin dibe sê hateme û hecmê balona me hîna jî biçûktir dibe di vê derê de jî binavgerek heye 30 metreyê di binê erdê de ye pestanek li ser wî 4 ateme ye pestanek gelek mezin li ser wî heye niha ji ber ku hîna 20-30 metreyî jî di binê erdê de in em hîna jî werin binê erdê em 5 metreyê werin binê erdê ne binê avê wê çakî jî 6 ateme li ser me heye û vê derê balona me çû qaskandayî biçûk bû ji ber ku hemî pestan e hemî ji ber ku pestan e her cara biçûk dibe pestana avê ji ber ku vira av e li ser vê balonê zêde dibe û dema ku zêde dibe vê balonê biçûktir dike vîya wayî binavger ev jî binavger e min qala me were qala hezmanan kir û di vê derê de hûn dibînin eksosfer termosfer mezosfer stratosfer û troposfer heye li ser rûyê erdê hekû bilind dibe hekû em bejor diçin pestan kêm dibe pestan li vir mezintir e li vir biçûktir e hîna biçûktir e hîna biçûktir e hîna jî biçûktir e gelekî biçûk dibe û ciyê jê re eksosfer em dibêjin li vê derê peyk hene li vê derê peyk hene ev dinyayê de hatin nişandin 700 kilometre hîna dorî jorî dinyayê nin weka wisa bifikirin heke vê derê de me tiştek dayî me nedayî bifikirin li vê derê werin em di vir de bifikirin 5 metreyî 5 metreyî da em 5 metreyî berjor dibin em 6 atema da derî yek atemê vir de bifikirin 700 kilometreyê hûn berjor herin at pestanê çi xwastin bikeve çima pestan dikeve yek ji ber ku li vê derê molekülên gazê bi vîya wayî ne li vê derê hinekî din zêde ne molekülên gazê hinekî din zêde ne li vê derê hinekî din molekülên gazê zêde ne li vê derê hinekî din zêde ne li vê derê heriya zêde molekülên gazê hene molekülên gazê hîna li vir zêdetir in ji ber ku li vir hîna zêdetir in pestana vê derê hîna jî girtir e pestana vê derê ji a herî jor girtir e mezintir e ji ber vê yekê jî dema balafirek an jî seyareya fezayê berfî fezayê diçe digê vê derê hetanî ji troposferê derdikeve pestanek gelekî dijwar derbas dike herî berjor diçe kêm dibe a li vê derê jî ew qas kêm dibe êda nizan heye nizanî da pestan hey tune ye seyareya fezayê ew li termosferê seyareyê fezayê hene digerin mezosferê jî metewir henin
دما کو متاور yani li vê derê doştibin hîna. Wisa bifikirin hîna li vir doştibin. Stratosfer ev balonên ku em dişînin ji bo ku fehm bike heke baran heyî tineyê ji va tiştana radyasyon hene. Em dişînin wê derê. Troposfer jî ciyeka ewrelê hene. Baran dibare ev tiştana jî hemî di troposferê de dibin. Vî hesabî me hezman jî nîşanî we da hezman hetanî ku derê derre me qala vî awayî me qala pestanê jî kir. Bi rastî divê me hesab bikira çi xweskandayî hate mew her yek ma me hesab nekir divê me wî jî binivîsanda ama hûn dikarin bibînin. Yek dikarin bibînin. Bi vî awayî hûn dikarin fehm bikin çi xweskandayî pestan kêm dibe. Vîdeoya me jî li ser pestanê hê xweskandayî. Îro em ê vê vîdeo li vir biqedînin. Em ê hîna pêş de biaxivin. Hewme formûlekî tenê dawe di vir de. Wek hûn dibînin pestan çawa tê hesibandin. Em ên di vîdeo din de biaxivin. Vê gavê xatirê we ji bîr nekin ku qenala me parve bikin û beşdarî qenala me bibin. Vê gavê xatirê we bimînin di xêrî û xweşiyê de.